هەروەها جی di derbarî rizgarkirina Reqa Mustafa Balî peyvdarê fermî yê Ofîsa Ragîhandina Hesedê zanyariyên zêdetir dan di hevpeyvîna Skypeê de. Belê silav û rêz ji bo we û ji bo temaşevanên we. Berîgî ev serkeftin li dijî tîrorê wekû pêngavekî dîrokî hevbeş di navberî Hêzên Sûriya Demokratîk herwiha YPG û koalîsyona navnetewî hêviyên azadiyê, hêviyên aramî û aştiyê dide tevahî cîhanê û hêviyên serkeftinê li dijî tîrorê dide cîhanê diyarî her kesî dike. Ji bo wê em ne tenê ji bo xwedibên serkeftinekî pîroz e, em ji bo tevahî kesên azadîxwaz û aştîxwaz dibînin pêngavekî pîroz e. Di çarçoveyî şerê yan pevçûna Şehîd Ednan Ebu Emcediya ku me ragihand di çend rojên dawî da, em kanin niha bêjin ku bajarê Reqê temamî ket bin kontrolê. Lê wekû bajarekî rizgarkirî em nikanin niha rakînin çiku hîn tam dibe bajar were kontrol kirin, tax bi tax, avahî bi avahî, em sedî sed tekîd bikin ku ti çeteyên xwe di derekê de veşartî tin nebin, operasyonekî li gor wê dest pê bibe û bi dawî bibe. Ji we zêdetir kolanên ku hatinî qapatkirin werin vekirin, tevgerek di nav bajêr de çûne hatin çê bibe. Birengekî aram û mayînên pir hatî çandin dibe ew jî werin vekirin. Yani hema kêm kêm kolanên sereke ku şandeyên kanin serdanî Reqa bikin têra herin werin divê temîn bibin. Ji şinda em bi daxuyaniyekî fermî û konferansekî çapemeniyê em bêjin Reqa rizgarkiriye. Lê tiştên ha em kanin bêjin ew e ku pevçûnên rû bi rû û sîngesîng bi dawî bûn. Çeteyên Daeş ku di nexweşxanan îjtimanî de xwebicî kiribûn, ên hatin kuştin hinê xwe teslîm kirin. Şervanên me tam paqij kirin ji çeteyên Daeş û stadyoma futbolê ku vê sibê şervanê